Berpirsê Ofîsa Rûdawê li New Yorkê Sînan Tuşdemir li gel min e. Sînan bi xêr hatî. Şanda Sûrî dixwazim bizanim heta kengî şer'a wê li wir bimîne û ecendeya serdana wan li New Yorkê çi ye? Ew ê Trump bibîne yan na? Belê dem baş. Dem baş tu bixwîn careke dinê ev çend roj şara û delegasyonê wan her wiha Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê, Serokwezîrê Sûriyê demkî li New Yorkê ne ev çend roj e li vê derê ne îro jî li Neteweyên Yekbûyî ne. Wekî ku tê zanîn îro roja sêyem e di asta herî bilind de ev civînana berdewam dikin. Ji xwe du Serokê Sûriyê yê demkî axaftinek pêşkeş kir û piştre jî piştî vê axaftinê vir ve jî dest bi diyaloga dîplomasiya bilateral ango du alî kirine. Him Vezîrê Karê Derve yê Sûriyê him jî Serokê Sûriyê yê demkî niha yek bi yek welatên din re serokê dewletên din re civînan li dar dixin bi taybetî jî duh Şara Serokê demkî bi Trump re hevdîtinek kir lê belê em bijin ev civîn tenê ji bo wêneyekî vekiribû wisa ev qas dirêj nebû lê di aliyê din de jî him bi Serokê Serokwezîrê Yunanistanê re civînek li dar xist û Serokwezîrê biborîne Serokê Fransayê Macron re civînek dar xistir û wek me got ji duh vir ve bi taybetî jî dîplomasiya yek bi yek birêve dibin ji ber ku ji xwe li Neteweyên Yekbûyî dema ku em bijin civînan civîn di asta bilind de tên darxistin ne tenê tên li vê derê axaftinê xwe pêşkeş dikin di nav avahiya Neteweyên Yekbûyî de. Beşek heye di vê beşê de ji bo her dewletî aha em bêjin odeyên piçûk hatine avakirin û di wan odeyan de serokên dewletan, vezîrên karên dervetan bi dewletên din re sibehê hetakî êvarê yek bi yek hetakî 20 deqe, 25 deqe civînan li dar dixin. Ez dikarim evê bêjim vê gavê delegasyona Sûriyê bi çend rojên dawî de bi awayekî em bêjin yanî li gor wêneyê em dibînin bi awayekî Ji bo wan bi serkeftî hema gelek dewletan re dîplomasiyên yek bi yek bi rê ve dibin yanî ji bo wan tiştekî gelekî girîng e. Wek me got axaftin pêşkêşkirin ya yê herî girîng ji bo wan ev e ku dîplomasiya xwe bi dewletên din re xurttir bikin. Ji xwe di ajandaya delegasyona Sûriyê de sê û çar tişt hene. Ya yekem ev e ku hez dikin Bila ew mûyîdeyên li ser Sûriyê werin sizkirin, werin rakirin. Ya yekem ev e, ji ber wî ye ku bi taybetî jî dewletên Amerîka û Ewropayê re evî daxwaz dikin. Ya din jî dibêjin bila zêdetir alîkarî bidin Sûriyê, bila ew careke din ê bikaribin li Sûriyê ava bikin. Lê li gor çavdêriyên min dewletên Ewropayê û dewletên din jî hez dikin şansekî din, yanî wisa xuya dike ku şansê didin hikûmeta demkî. Bila kar û xebatê xwe birêve bibin û ji xwe deriyên Neteweyên Yekbûyî, deriyê dîplomasiyê ji bo wan vekirî xuya dike. Belê, gelekî spas Sînan Tûnçdemir ji New Yorkê.